Şoreşa 19 Tîrmehê ango şoreşa li dijî rejîma Esed. Li jêr vê navnîşanê PYD salana li bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê ahengan li dar dixe û dibêje wê navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji destê rejîmê rêzgar kirine û birêve dibe. Berdewam dijberiyên PYD û piraniya aliyên Sûriyê PYD bi hemaheng û alîgir rejîmê tometbar dikin. Lê PYD wê ew yek red dikir û dibêje wê şoreşek li dijî rejîmê pêk aniye. Piştî êrîşên Tirkiye û grûpên Mertala Furatê ser Efrînê dest pê kirin, serkirdeyên PYD bi eşkere bang li rejîma Esed kirin ku bi hawara wan ve werin û Efrînê biparêzin. Salih Muslim, hevserokê berê yê PYD, xwe jî got ku ew wek rêveberiya PYD dibînin ku navçeyên di bin kontrola wî de beşek ji Sûriyê ne. Wan li rojhelatê Çemê Furatê hemahengî û hevpeymanî li gel Emrîka û aliyên navdewletî pêk anîn, tenê li dijî şerê DAIŞ'ê. Muslim herwiha gotibû ku li Efrînê tu hevpeymanî û rêkeftina wan li gel tu aliyan nîne. Ew bang li rejîmê dikin derbazê Efrînê bibin û serweriya xaka Sûriyê biparêze. Li ser hemahengî û peywendiya navbera rejîm û PYD de Umer Osê endamê Parlamenta rejîmê di daxuyaniyeke rojnamevanî de got ku rejîm li Efrînê alîkariya çekdarên PYD dike û çekan jî dide PYD. Osê got ku rejîm niha ne li Efrînê ye. Lê artêşa rejîmê wê derbazê Efrînê bibe da ku êrîşên Tirkiyê rawestîne. Derdora 5 salan ji hebûna PYD wergirtina wê ji hin navçeyan ji destê rejîmê. Şoreşa wê ya navxweyî tenê li dijî dijberên Esed bû. Ku ta weke îro jî bi dehan çalakvan û siyasetmedarên Kurd ku li dijî rejîma Esed in di zîndanên PYD de ne û gelek dijberiyên rejîmê li ser destê PYD hatine revandin û tîrorkirin.